Bicihînana biryara hikûmeta Bexda ya taybet bi ragirtina geştên esmanî li her du firokxanên Hewlêr û Silêmaniyê peyamek bû her du hikûmetên Enqere û Tehran jî handan dest bi givaştinên zêdetir bikin li ser herêmê pêxemet neçar kirina wê ku ji encamên rapirsiya serbixweyê û cudabûnê ji Iraqê paşgez bibîtin. Komara Îslamî di yekem pêngav de dorpêçeka berwext ê xiste ser wan kompaniyên neftê ew ên ji herêmê derbazî Îranê dikin. Belê di heman dem de Elî Şemxanî Serokê Civata Asayîşa Îranê xuya kir ku derwazeyên sinorî di navbera Komara Îslamî û herêmê de divekirîne û nahêne dayêxistin. Helbet çendîn cara mezina berpirsên Tirkiya jî pirsa dayêxistina sinora digel Herêma Kurdistanê bi dûr daya zanîn. Kewate li dumahiya vê pêvajoyê Kurd dê şên şengistin kiyanê xwe danin û berheviyên duwem pêngav berev serxwebûnê havêjin. Herçend helwîstên hijmareka welatên zilhêz di nerênî ne li hember rapirsiya Herêma Kurdistanê û bi pila êkê jî Amerîka ku li ser zarê wezîrê xwe yê derve Rex Tillerson encamên rapirsiyê red kirîne, belê Kurd di vê hevrikiyê de nemayne bê heval û piştevan. Ji ber ku di nava civata asayîşa Amerîka bi xwe de komarîxwazan helwîstekê ciyawazî heye û daxwaz dikin Washington danpêdanê bi mafên Kurda biketin û nebîte rêgir li hember bi destveînana xewn û armancên gelê Kurd. Ji layê xwe ve Rûsyaya Rij de li ser helwîstê xwe derbareyê rapirsiyê û her çend daxwaza çareserkirina kêşeyên Bexda û Hewlêrê bi rêka diyalogê diketin, belê dîsan Mosko haşatiyê li mafên gelê Kurd naketin û li ser zarê peyvdarê bi navê Koçka Kremlin dopat kiriye ku nabîtin cîhan li dijî mafên gelê Kurd rawestîtin. Digel hebûna ciyawaziya ra û boçûna derbarê armancên Kurda li Herêma Kurdistanê û hewlên wan a bo cudabûnê ji dewleta Iraqê, çavdêr û şirovekar wesat bînin, ji layekî ve Kurd di yariya siyasî gehiştîne û dixwazin mifay ji guherînkariyên meydanî û siyasî bibînin li deverê û vê qonaxê bi baştirîn delîve dizanin bo bi dest ve înana armancên xwe yên dîrokî. Ji layekê dî ve Kurd yê mucazifê bi wan destkefta dikin yên bi dirêjahiya salên derbasbûyî di herêmeka nîmçe serbixwe de bi dest ve înayn. Ev ca pisyar dê ew bîtin aya dê Kurd xwe li ber vê barûva siyasî û emnî û aborî girin ya çaverêye bi ser de bihêtin û li dawiyê alayê serbixweyê li paytextê xwe bilind bikin yan dê neçar bin bo demekê diyê dirêj milkeçiyê bo îrada Bexda û Enqere û Tehran û civakê nêvdewletî bikin û bi parastina destkeftên xwe razî bibin. Ev e çendîn qebxwazî ne û dê kevne pêşiya Herêma Kurdistanê û li rojên dahatî dê bersiva wê xuya bîtin.